Min got lo lo keko lo Tik pê çikî pê bizo vê bûkê o Min got qurlê qorşûnê ser bi xetê Got ji gomotiyê do tê çingê bi hêbetê Wa li nobero dimolo li zovê bûkê ketê Min got lo lo keko lo Baranekê li min doyê bê şinge şinge Wexta kekê cemê dest kelepçe kirin bengzê kekê xenedî bê yekî çinge Koma kekê min ê hûrê bê bir bê jinge Min got roj roj ribono no ribono Koma kekî min ê bê pezê vê şivano Koma sêda ku lev qeliviyê bê pezê vê şivano Kekê min tê pêşê hevşê min çexkin pezê min bi ne pozorê Min got lo lo be keko lo Ez helkiştime serî giron li jêr xemê stikime wo li biro Keko moşetê wextine qezetê têne wo pik ketine hevo bi wo xo pixor ziyo vo Min got têm lok bejno lokî malê bavê min o bi dara mûmê Me li goma çê li navbera hird mala bi rista li nav kumê Min got keko keko tê min ro helatî daye dîwara Keko te nego dewrişê minî biçûkê bi mêlê ber diyara Min got lo lo bê keko lo Min got keko lo bê lê mexîne Ti ser ro bigire bê bitersîne Lo ma şewtiyo keko keko lo. Belê temaşevanên hêja nîvanên delal me bi straneke xemgîn dest pê kir lê bernameyeke xweş em ê dest pê bikin. Çaxa bi xêr, şeva baş. Kî me li ku temaşe dike ji we gîştka re silav û rêz. Îro wek afîşê me de jî dîtî nîvana me xaltiyê sut e. Ez ê hêvîdar im em ê programka pir baş bi hevalê xê Dêrvîş re pêşkêşî we bikinî. Dema ku me bi programa jina kir, dest bi programê jinên Kurdî Anatoliya Navîn kir, ew slogana me ew bû kî me digot kî jinê me heta niha tiştên dixe de veşartî ka çîrok bin, gotinê xweş bin, kilam bin, çand be, çi hebe me got em ê wana derxin hûn li ser ekrana. Heta niha jinê me êş kişandinê, heta jinên heta niha jinên me hewîsê xwe dilê xwe de vetisandinê. Heta niha gelek tişt ji alî wan de hatî kirinê ema nehatinê ziman yan jî alî mêran ve ya ya stranê hatinê gotin ya tiştên hatinê gotin ji alî mêran de hatin nivisandin lê ev kaniya wan jinên jinên me Anatoliya Navîn in jî. Wek min gotî em ê hîro programka pir xweş bi hev re derbas kinî. Yanê ez dibêm pêkan di pêşeroja de va tiştên bi qîmet ê bike arşîv dema demên pêşiyê de wextê ki cîwanên me generasyona nû va tiştana dîn ma bizanin ku pêkanê ji wan re çi tişt lêkolîn kirine kirina arşîv ê bibînin. Ez niha gotina bi hevalê xwe Dervîş dim him ma nîvana me bide naskirin him jî ew strana ji alî kê ve hatiye gotin ê ji me re hîro wana jî bê kerem ke. Spas Çîdem heval. Êvar baş temaşevanên hêja, ez silav xê germ ji dil û can de ji we gişt re dişînim. Îro wan bi bernameka çand û huner nîvanê we nî. Ew kilamê ki wetî gotine kilama Gulê Hecî Umer e. 50 salî ji ber ve li ser du bira û lawî birayî xwe gotibû. Êka ew kilama gotî jî keçika bi rengî gule navî wê jî gul e ew jî gula Silê Hecî Omer e. Em silafa Ji xwe kutugan germ ez bawer ne. Erê ji kutugan e. Em silafa xwe germ ji gulê re dişînin kî ew kilama ji me re şand. Sawt xweş be. Em ji silava xwe jê re dişînin û destê we paş dikin. Înşallah me wê ji rokê bikine nîvan. Ê spas. Ez peyamka bi qutbêm çêdem heval 128 sala ji ber ve li bajarê Kahîre rojname Kurda derxistin. Navê wê jî Rojname Kurdistan bû. Em ji bo sedama wê jî em pîrozbahîka mezin dixwazinî. Spas. Ez dixwazim şinda gotine bitedim ku pirse te herî girîng û xweş hene. Te bi siteva te ve ev Ez jî roja rojnamevanê Kurdî Kurdistanê heta niha ket dayînê pîroz dikim. Înşallah em ê serkeftinê ji wan re dixwazin. Ez dixwazim xaltiyê sut pirsa yekemîn bipirsim. Tu xwe dikanî bidî naskirin xaltiyê sutê ji kî, ji kîjan gundî, çend zarokê xwe hene ya jî çend salê te çi xwastî dil te de çi heye tengê xwe bide naskirin ku me mîlet te nas bike. Ez ê ji Kutuga me. Ez ji malê Hemî Gumê me. Ez keska Silê Hecî Umer im. Navî min Sutk e. Ji Kutugayê? Erê. Li Kutumê. Ez ê li Konyê timê me. Mîvandarî jî li Danîmarkê îro çêde me. Me ji bibînî ê bixe normal. Mîvana yani li Danîmark. Ez li viran mîvan im. Normalde de yê li Türkiye yani li Konyê. Kutugay. Yan bên bi xêr hatî tu jî turîst hatî tê çend ro bimê tê herî dîsa. Xêr bi selamet ez bi 85 ro hatî ez li sîsî sîsî Mayisê jî vegerime. Baş e ku tu li vê derê rasta me jî hatî kî me tu kirî nîvan em vê kêfxweş bûnê bi rastî. Sağ ol Allah razı olsun ma tê xweş bî. Erê. Ez dixwazim bipirsim we berê wext çin derbas dikir? We tevin dikirin, teşî dikirin, wextî hûn ê kurik bûn, gençlixê xwe de we çi dikir? We wext bi çi derbas dikir? Wextê em ê kurik bûnî, em ê biçûk bûnî, em ji xer tilîstinî. Lîstokê we çi bûn, navê wîne we çi bûn mesela? Navê lîstikê me em bi deq tilîstinî, em bi ninkulekî tilîstinî, em bi şerşik tilîstinî, em bi gur pez tilîstinî, me holik çêdikirin, me ji xer şîv li holka dikelandin. Wa me hevdi sislemîş dikir, dixemiland yanê kezan bê. Me kilê çava çêdikir, me çava hevdi bûye dikirin yanê kil dikirin. Ve çing çê dikir kil dikanî tarîfê kil bidî. Kil me tas ke xê çûçik tu re ber sêle rijê sêle yê ziyo yê biroşe ne. Me yê sêle me bi xete me rêj kir rêj kir tas ke kiro me veqesîn nuke kî rûnê tevê kiro me lev xisto lev xisto lev xisto me bi melem kiro. Me vê carê ji bi çopî kirpîtê me dibijangê hev bido. Va kila me. Me digo avê sar bavîn dev rî xwe ma sewê pitûn bijangê me pitûn bin bûn kil. Me veng dikir. Yana dima jê nediçû wextê av lê dikir. Heta serçav xwe şiştin son kir jê diçû. Ma jê her. Sey saetkê didiyo ke em te berî me ber ve mal dibû me temîz dişişt me digo ma yê mal newînin. Ez xwe li holka xwe dixetidim. Yani ew jî makyaja we bû wê wê çaxê. Ew jî makyaja me bû. Çiğdem Abal, ez dixwazim ji Sûdkê vê jî pirs bikim we li çend salî we çend salî dest bi bezdotinê kir, bezdotina navî xwe çi bû, wextêk tu da bêriyê ew tu dixwazî tengê behsa wan ji min ê jî eşe te digenê. Sala me got da çar day pênc em ê din me lîstik Yasax bû ji me re, em dernedixistin. Em neşandinî û qilê. Tu gotin ê kerin xwe pî xelkê ma îşa bikin, ma pez bidoşin, ma mangê bidoşin, ma nên lêxin, ma şîva bikin, şîr pezdotiniyê bikin, pezbirrê bikin, me pez jî dibirî. Me va îşa vend dikirin. Êdin lîstik temam bû. Me pez dibirî, me heri dişişt. Pez birandin navî xeydin hew? Xusêsî, ew tirkî. Ha. Me. Ji ter bê me me heri dişişt, me heri li şeya heriyê hew, me heri dişkinî, bona kes bûka mehlê dikir, heri dişkinî. Diristin, dişandin denê. Pêşî belek çêdikirin, bedenî çêdikirin, hecal çêdikirin, gel gel çêdikirin, vano rê dixistin, xoli tune bû. Li şûnê xolîyo. Va geltina va hecalina rê dixistin. Sî belek li dîwara dixistin. Ji ter Belek çi bû? Belek çi bû yani xali bû bi çi çêdikirin, bi herî çêdikirin? Herî ne min got me heri diristem teşî me vano. Erê. Yani sis olarak li diyara dixistin. Sis olarak, sî belek li diyar dixistin, heft reng li diyar dixistin, koşê hode mîx lê dixistin, koşê hode dij mîx lê dixistin. Heft reng pê va dikirin ke bûk siyar dikirin, dikirin tandî wê perdeyê. Gotin bûkê baş ba. Zamanê me weng bû. İşte ji keç kar me cîsî xet dikir, terkit dikirin. Terkî pont tûnan Ji qundaxê ê dergûşa re. Ê qulût dikirin cîzî keç ku eynî tu go sob mala banê kir ma xwe sibe jê re. Me gore rîsinî dikirin, me îşleme dikirin, me dorê kitana çê dikir. Cîzê me va bû. İşte yani tu tu pirs ke key cevabê te de. Yani işte me dibînî demên berê qalê demê berê işte wexe çing çê dikir. Mesela bi herî çi iş dikir? Bez birandin hebû te got. Me bi pezirandin işte me va cilek heldon me gî gotin. Me pê eqîb çê dikir, me pê terî şivîn çê dikir, me pê bizbên çê dikir, pê konij şivan ar çê dikirin, kevir dikirin, pê tavtin pêşî pês. Navê çi bû te got? Konê, konî şivano. Konî şivano. Yani wek wek Kurd Anatol Anatoliya Navîn em ê sözlük kêş çê dikinî va kelimane bi me lazim in ke va ne hatine bîrkirinî. Navê wê konî bû. Ke pê ser xeyî ne tu çû. Kevre tu konî kirine van bakine bakine baftane derî pêz ma pez ne re konî şivîne. Bizbên çê dikirin Şivîn bizbeng tewefte pîxe yek ji tewefte ningî mî ke çet nav re digirtin tewefte ningî mî yê. Tu go ku pez ro ew mî we pî şivîn kaş ke we pî şivîn kaş ke şivanê bixe bes re zî pez xe keve. Bizbênoy sey wê bû. Heqî bi çet dikirin keçke yad ro çiqinî wan dikirinî Tiwatin keçkê xete dinyanê bûkê yada gundo. Têr çê dikirin şivana re, hewan çê dikirin nan şivîn dikirinî, wan nan hîşik nebe. Axtek de hene ku wa hecal bûne vê çû? Hecal. Hecal. Hecal we ji bo çi çê dikir yanê we di roja Hecal him rê dixistin him jî mirîk dimir ki ya mêr e ya jin e. Jine jine çirêk hetano ji jinan re yanî. Ev het wî cenazî bişûn ew ciloyê li ser wimiza jinoyê. Ma nikas newîne minî niha morx tune û tişt tune û dûrin ber dîwarîkî cila baftano ser jino li ber ew cenazayê biştano ki mêre mêre bafta ser piştî xe bafta ser wimiza xe pê ew cenaza tu şiştin. Cila sey wê lozim bû. Ew bedenî jî mirîk timir dikir nav vî bedenî dûrin ortê dikirine qebrê. Dikirine qebrê bedenî û bikişandana hey nana bînana. Ti malê giyo de hene giyoyê xwe derxistina. Malê giyo de tune ne ki yek dimir ji malê xwe derdixist tu vir jî ro. Tu ku ma pî wî cenazî defin bikin. Yani her malekê de Her malekê de nethate dînê. Mala de hene ta dînê hene de nethate dînê. Hêla te got qala têre kir têr ji bo tiştî qeydi şivîn e? Têr têre têra şivîn e. Tavî ser heywanê xwe tiştî xey xwarinê xwe dikî. Dikî. Ew jî bi desta çê dikirin. Ew bi desta çê dikirin. Eqîb bi desta çê dikirin. Eqîb jî mirî têrê bû. Ê we renga wan we renga wan ji ku tînan we çim reng didanê? Şandin danê tencî yo boto gund sira keske gewr neyse gewr za terîxî gewre. Portugal rengê xizik me digo. Dezî xiske rengê xizik. Dewre tişandin danê cilê espa weng çê dikirin fîlkê bişandane danê êt cilê espa helkişandane ven pî süslemiş dikirin. Ev bedenî medenî wî zaten rê dixistin bedenî cenaze dikirin heftrengê bûk dikirin poşî. Yani wextêk ştek em bêne cenazek ro dikirin jî heftreng nêzikê nedikirin. Na, e heftreng yani bedenî bînana mal eyne bînan malê xwe. Erê ew minê Yê cenaze bi rê dikirin. Ew xusûs ji bo cenaza dor xwe re dikirin cenaza bişûn ne wer dikirin. Erê minê çêr dikirin taldekî. Ê minê niha mor xitine ye mor xwe de tişûne. Tu got ma kes nebîne. Yani ji bo we özel cilek çê dikirin kî tane ji bo miriyo yani. Ha rêj boy miriyo. Min cara yekemîn bîst. Ke mer mir jî eyne wî ew dikin tavîn ser û mizexe cenezî mêro li ber tişûn eynî jino jî cenezî jino li ber tişûn. İşte wan. Yani her malkê de hebûn vana. Ha ihtimalek tune da ê min ê he ê dewriş tune ba taş malê me bibira. Veng. Peki te qala bizbengê kir ew çi bû? Bizbeng. Yani ez kilam keweng min bîstiye ma. Na na ne kilam e bizbên işte nemgo ji şivîn re dikirin çê dikirin. Erê. Yen kilam keweng jî hê de yani min mana wê nezon heta. Doğru doğru. Erê bizbeng jî nalî şivên dikirinê yani. Na na ew hewan e. Le bizbeng çi bû? Bizbênê pez tê mexel tê bi şev şivên ki rakevê. Wê bizbênê tavî ningî miyê ti pî xe girê ti de. Ha tamam. Pez jî ti teysê herrê. Ew miyo jî xe kaşke bî kes pê gem hetîn şivanê bi xe bêsê. Pî bizbênê. Tamam. Ne. Yani eş tişkî balkêşe bi rastî. Ma ji ber ku bixe pê bêsê diye ew bizbeng. Tabii tabii. Xas ma tu dubare bikî ji ber ku ew kelîma cara yekemîn belkî pir kesa jî bîstî. Pir kilama de jî derbas dibe ama millet nizane mana xe çi ye. Ji bo wê yani tişkî önemli. Ji bo wê me dubare kir yani. Kerem ke heval dervîş tu tişkî dipirsî. Erê. Me wina qala lîstîke keçika kir, wexta ku hûn tilîstin yani te qala şeşika kir. Ez ji tê bîra min jî bi şeşik ben taftin hewo. Na na pênc kevir me tînon em pê bi şeşik tilîstin. Erê hûn pênc çi tilîstin li mala nê? Li mol li der va ser çardaxê der ke dû zivenge sert. Tu çend merî o? Du mer ne sê mer ne zaten yani bi du merî tilîstin. Ha yek û yek hûn tilîstin. Erê. Wextêk we şev jî carna we wextêk çeyzî xwe çê dikir ev bêrtên îşleme we çê dikir we li ber tabî min ê bere min ê niha ceyran tune hûn. Lamba qaze hebû. Erê. Me te da ser balîfkê em du merî li ber rûniştanî me îşlemê xwe dikir. Yani me çi dikir li ber lambê dikir pêvarî. Ê li wextêk hûn tilîstin hûn weke birno li hûn li ber lombê jî pê tilîstin wextêk we Erê em ji xwe re her zeman kî pê tilîstin li ber lambê jî bi roj jî. Çêdem heval a wê demê pir bi qar ez ji sitê pirs kim diketin talaşê ewka tirki bi kurmancî heqê wê ema tu got îşleme wextêk çê dikirin jî Yani bi ro kare male heye bez û kare tune hene. Bi şev jî xetê bigîne li ber lambê qazê wana bû dirû. Bi wextê ku ew tu dirûn we işte resim çê dikirin we dêsên ji ev oyro Resmê çîçek bûn gul bûn işte ven yani. Kesî ber we xistû? Me lê mês dikir me dizanî. Yani Yani navê wana yani taybet hebûn navê işte me tentenik dikirinê Ve geltek çêdikirinê, xwelîk çêdikirinê navine wan hebûn. Bi xet tune me diku îşleme îşte yê vay vê gulê bike yekê bi qûpî yekê bi êşine yekê bi reşe yekê bi zêre yekê bi xiske me va navna digotin. Digotin gulê filanê çolmegî filanê. Çêde me va gotin hevalkê pirsik hebû Heval no tengê pirs hene yan jî çîrove hene em dikarin wana bixwînê. Berê resimê tevnê berê resmê wêne şahmêran çima li oda nîvanê da manayê wê çi bû? Dibê kî berê li her odekê li gunda li her quncikî şahmaran hebû resmê şahê mêra digotin şahmêran. Çima ew resmana hebûn çima ew her kes li malê xwe xistibû mana wê çi bû? Heval Erdal bu da Mana ez manî ben nizanim çi işte şay mar bû tu gotin ê rind e. Tiştî bereket e an jî tiştî Na ne tiştî de. Ha yani ben tiştî dir. Yekî tu dir û yê din gişt tu dir. Te tu dana hodê nîvan. Qirla te xep hodê nîvana dana koşa yan yastex mînder re te xist gotin va hoda nîvana. Cara malna tawus quşu jî hebû, tawus quşu. Erê tawus tawus quşu jî hebû. Na me ew nedidirû. Ew ê namaz li hazir. Li xwalê hebûn, xwalê tawus quşu hebûn. Wana ji te mala xwe hebû yani tu bi özellikle ana tînan mala Xalî tinawûnê ser Ene pamûnî hewûn li bin osqî kinca dixistin tewş ku şewa min jî hewûn. Me wana hazir tistandin. Demekî işte înançkî hebî kî. Demekî ji înançkî hebî kî di bere da yê heta wê çaxe maye yedin ema kes nizane. Înance tu tişt nedigotin işte li bin hekî dixwit gotin berê xwe cîle dikirin xwelî gertin got kinca negerin. Ha xwani cile jî dikirin. Erê cile dikirin. Erê boya te newû. Boya te newû bi xweliyê ger. Erê. Xwali tu kitan tu soqi da. Tînan tu sêlê doş diqerandin. Poste jê kirin postî çolke pî postî jî pî cile dikirin. Vexe cile bû. Cile bû. Erê. Çîdem mal tiştek pirs keye ya jî? Belê em pirs kinî pirs pir in. Xaltî têr tijî yanê Berî programê me deng kir pir tişt yani mesela ve zivistanî ve hazirî xê zivistanê dikir. Ve çi xwarin hazir dikirin, ve çi heşik dikir, ve çi dibirî, ve çi hazir dikir mesela. Tu got payîze waşxey bulxur dikirin. Waşî hêr cî yanê gî payîze dikir di serma de dikirin. Tu avîne de nedikirin tu gotin germ e bulxurê tirş be, war de ye kufkî be. Payîze dikirin. Bulxurê boto, bulxur xê ber bo kirina kepeka ji nav derxistano, tu got em bêjinî bi bêjingê. Bulxurî hûre jê derketa, pî re tu gotin dugurçik. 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 Tirke tu yên qisirlix, înce bulxur. Kurmancê me jî tu got dugurçik. Bulxur xê rêxistine gotin vî carê ev dugurçikaya bîbîtano. Ji wî jî Tu gotin wardûnkî derê, wardûnik. Ew simûk kivûr e, tu gotin wardûnik. Ew ayrı heytinan, du girçik ayrı heytinan. Û peyizê va û îşte yeriştê xe dibirîn, donî xe dikutan, terxanî xe çê dikirin. Mantı çirtme zaten günlük dikirin, minî niha hîçik nedikirin. Zimzimkê xe dikirin. Şîr penîr heytino, çolik çê dikir. Zeman xere tavînê rê. Ta peyz xe bidoşî şîr xe nêkî. Yaxî xe heynî, yawanî xe bimeynî sade rew mastî xe ruşê kinca de. Ser tandire de lepe pûşî xewîne pê wê çolike biqetîne wî mastî. Ê sar bi heta parzina kî beg darda kî. Şijî xe ma biçike. Ne. Panîr xet say peyzê. Mostî xe bimeyon dano ber ti dane bîdone diqulp ber ti dan çolmege gir. Mostê tê kirinoyê tor da bimeyon dan şîr ji hev dên dikirin tu hata son peyzê. Şîre ji tîrana ji hev dên kira tu kûzî da çolmegî da bimeyon dano. Ser wî çolmegî Masayek mast kifkî newe seneyê axe bihêlan dana ti ser wî mastî kirina heta barê tişt wî nedat. Wextê ku çolik çêdikir. Çolik dikirin qewirme. Qewirme levû navî wey dî çî? Ev posta postê çolikê. Yara. Navî yara î din qewirmê. Çolikê şil dikirin qewirme, qewirme minîk sûceka xê. Ziyad dikir. Dikirin yarî bi pirçî, tu got ma çolik tê de hîşik nebe. Peyzê ew dikirinî. Ew yare pezî. Ew yare bi herî, ê berxwe, î bi herî. Peki ve ve qışlığı xe veng hazır dikirin ve kinc mince xe çing bi xe duduran ve bi xe çê dikirin yani. Me bi xe hene bi desta tu dirû, makîne li gund tune û kesan pir tune û yeke bûke ke malê we bikî me hew me bazan tu rik makînê wê tu dirû. Ê pir ji desta tu dirû her keskî. Çîdem ava. Gora çê dikirin, ve famle dikirin. Me famle çê dikirin, me gora çê dikirin, va gorê 5000 gore herî. Peki va heri bi xe çê dikir ve Heri bi xe dirisme. Na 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 me war lu war lu teme tune û meydanê tune û nûf xêj tune. Me herî xe dirist înce înce zirav zirav. Bi 5000 me gora çê dikirin her keçkî kî diha dev diçût gora dikirin cîz. Me terkî xe me bi xe diristin. Dakê me bi xet wûno. Herî hero li Şêxistano tişkinî kulkî xetimo. Ew kulko jî yo biristano ê bikirino weris. Weris çî yê? Weris benê birê. Telke gire tidan pî waftik şonde. Weris. Weris. Herê weris. Weris e. Weris e. Çiqas Yê li ber Vana em ê bini vana bini duyuzim ez suyu ez yazmıştık vana van navana. Erê. Çal çê dikirin. Tu gotin xirare êr çêkinî. Çara xweşkî çêkinî. Vana mezinbûnê gorî mezinbûn çi Gorê î mezin xweşkî î qutka î xirorî gire. Î xirorî gire tengê er mesê deng nebe er xirar. Xirorî gire xirare îr digotin. Çîdeme va nama qala va tiştî kir ê minê niha tu kon tuna û tu tişt tuna û axtî tişt ketîna gund yani bi çi tawatin cî. Hêştira tawatin. Hêştira. Hêştira. Ê çi bahsê ve bike kerem. Ta me eskî cinco vedaşkituwa da marê mê li jir evan xoyta û me me tu go warba wînga tune û tir tune û me tu go hêştira dîsa têne. Qenterk hêştir dev dudune. Dev dudu dev dudu hêştirê te hev gire dane. Ê de ponzde 20 qenterê batano. Gila kincoyê qalibê sowunêne, çîrên, mûjên, mite, işte ribîm, zête, tiştê veng hatê, cîrên. Heno het xermanê dên dikir, heno jî pêşin distandin. Êk pere xewin pêşin distandin, êk pere xetin dên distandin. Yani bi pera distandin, hîn gene mesela genim, cê, here, tiştî weng nedidan. Het xermanê yazmış dikirin. Yazmış dikir digotin het xermanê. Ê peyîzê werin, het xermanê jî yazmış dikirin. Tabi li vê dere detayka biçûk heye qala hêştira kir te got qenter. Yani qenter hêştir o. Ke qenter hêştir xey da tirrixe yani. Qenter ji çend hêştira te hat çêkirin? Dew dudiyo. Ya zî dew dudiyo tu zanî. Ji dew du hêştira qenterê derdixistine. Yani min ê kem îro bînî qamî. Me qenter dîn me goşte hêştir dîn me goşte hêştiro ji xor. Yani geştin gunî me em geştin hêştiro. Tu vê naberê Axtak Zayra val bibare pardon şeydema vat axtak ve tu çû tekstil yani tekstil tibin cil berg ve ji vana netstandan yani wana wana cil mel nîtinan ila ve ew naş kutînandin yani Wata xwan hebû wana tê ew ji me re şêhotî. Tezgahê li hodeka top kirin ki gî zivistana dikirin germê de nedikirin. Zoba vê xistana li wê hodê tevnê tezgahê qurmîş kirina. Ê qurmîş kirina işte tevne xwe wê me veng dikirin. Sibelekê xwe perdê xwe ser çê dikirin. Fîstana wê jî? No. Ya ew çi da tawata? Qalente tistan. Qalente tawata gund. Ketîno? Hesa Hüseyîne. Yani çerçiçûn ne buxçeçûn? Ne çerçiçûn. Ve minî mal fotorekî çû Fatma Derşosî. Ha ew kê? Ne adî adî nav kir. Warbê tabii yine warbe aspa. Warbe aspa ha. Ha ve ew jî ayrı tistan yani. Ew jî ayrı tistan me tîna sut kej me rat birî me desto gîtû Yani her malbatekê jî ew kik hebî. İşte me tev ne xetikirin Tamam tun vî cayê me keji dikirin. Ji me berê xeftan li xet dikirin. Keji dikirin tu bervankê xeftan or dikirin. Keji çi bû? Keji tu bervank or dikirin. Bervankî jina berê xeftan li xet dikirin. Tu gotin bervankê xeftan o. Keji tê re dikirin. Me keji pirîşçe dikir. Keji yani min kemberê. Min ê kember ki min ê işte tu lostikî tu ya tek xerokî. Ew tê re dikirin. İşte rbî me gidim yani işte bunu fem me tevnî xebxet kir tevnî sêre sade me xebxet kir ne biçîk me netizanî mezina me dikir. Perdê ser jî tînan text xese ew ke xedî tinan text dan ser ew perda pê vakirinan ser nîvana ser el diçinî. Û serê nîvanayê. Me digot xweyîn malê. Me tiştî xet kire bin kulînê. Me digot kulînê her tişt me di bin kulînê de bû. Wuz dolabê ew bû. Eno dolabê me bû. Wuz dolabû. Tiştî bûz dolabê çand qada bû. Min got kulingê we bûz dolabê we bê yani tiştî dolabê me bû. Sar bike. Na na sar nake. Ma li ber çava xwe neke. Ma qerbelixî neke. Tamam. İşte Axtik nîvanik ji gundikê dûr tewat. Nîvanikî me veng mesemkî dakê me yekî şerefî û yekî jî ncove û nîvankî me tewat berxa şer jî kira. Kî yekî veng gund tewat li malê temaş xer rû tinişt tima nonî varê ê gotin mala wezîrkî hazir bikin. Mûjê bikelandana se çar kele şekirê baftana nava mûjê germ û şîrîn be. Ê sizmîş kirina rûnê biqewrandana ê nav rûn de biqewrandana gotin mûş qewrandana yoxtik çîrê qewrandana. Mala ziriyê berê va û. Her işte bi kalan dana pêle dana. Yani pezik şarjê dikirin ya jî Eğer hatin berxika îlon ki şarjê bû. Ji dûrê de hatin pezik. Kurmanca goşt nebû tê bik nîvana tiştek nadoyî. Hîn halan jî wenge. Hîn halan wenge. Hîn wenge hîn wenge ser terre her. Rastî wextêk nîvanek dihat bavka we daka we ki nîvanê tengê nêz ke ji xersê nedigotin hûn ji hen xêratik hûn ji diçûn dest Erê em diçûnî ki meriyê me em diçûnî ki ne meriyê me em ne diçûnî. Jina xêratî dikir keçik ne diçûn. Okey la wextê ki em bênê we jê re wînge çay hew qawe jî hew we çê kir kê. Siftê çay tune bû. Çay qawe her ji pêş tune bû. Şorbe çê dikirin. Çi dida şûnî çayê we çi dida nîvana? Şûnî çayê tişt nedidanî. Çay tune bû yani. Şîve çêkirino. Kî birçî ye şîve berdana. Ki zaten nî birçî tişt Yê çeqelmek çê dikirin herhalde. Çeqelma çêkirino. Çeqelme hew yê pir maloş çeqelmê xe tune bû. Mesen kî tu û zivistan çeqelme tune bû. Îla her tişkî zemanî xe re hebû. Wexta ki ê tabê Qırıklığı min îro tu tiştî ku min pê şa bin, şanoyî, muzîk tu tiştî wen tune ve. Meşreb xexe tu go. Ve bi kijan zimanî tu go? Meşreb xexe kilama kirmancî tu gotin îşte filanê filan mirî va kilama sirayê me tu go. Ve şînê jî tu gotin. Filanê ji filanê hez dikirî me ew kilama me tu go. Ê muzîk tune muzîk ji gotin. Ê le. Kilam bi xwe bi xwe beste dikirin, nav hev de digotin. Ke dengê xwe yê xweş e wê digotin here. Xêr gişt be tu go. Ji berekê de. Ez digotin tengê kilamê dizane hene tu di bîrê te de hene? Wele bîrê min de ya şînoya hene ya ditin nene. Ên dor mala nene bîrê te neyse. Ki keç ki keç ki kî dane yek siyar kine tu gotin heqî bêr rêxin. He herê. Kir ki ke bişandana cîrana botin horo heqîba keçkê filanê hêwerne ser heqîbê. Ev eqîbe he temam bikirino, he ti çiqinê wan kirino, sandiq jê re li digotin relê bûkê bikin, he ti sandiqê kirine vê carê batana hena vexwarino. Ku bûkê ji gund e, bûka sada şiyar kirina birine pezê henê şer jê dikirin, bi du sifre bi sê sifre nanê dînano, he bixwarana biçûna. Ku bûkê ya de berbiyê bûkê top kirine he biçûna wî gundî. Pezê xwe bi xwe re birina, Tazê henê o lur şerjê kirino. Of xifet xifet. Na. E lur na tazê xwe lur şerjê kirino bixwin sad bukê xwe heyn ona botan. Tu go keçka filanê dane lokê filanê zewcandine dest roysana xê hê. Heyn dest roysanê. Dest reysan? Dest roysanê. Qalê ve bike semet. Dest roysana ber. Keçkî min ê 47 salî wê ji go ew çî. Destraysan dikirin. Destraysan çi yê? Nîşaneyên niha ne, şerbet in. Du jinê mezin ê batana nayên şikefayê lêxistana. Du teneke helawê xê bînana. Kok qirnefîlê xwe bikelandana, ê di par zinê re suzmîş kirina. Şerbet wa çê kirina. Nayên şikefayê bînana pê helawa qoz kirina. Ki malê zengîn e, sê pezê şerjê kirina, du dî şerjê kirina. Ke fiqare ne, du yek zate destraysan nedikir malê fiqare. Dastroysan ew bû. Em ê natîne şerbeta filanê hê, wî nîşana keçikê filanê hê, daweta keçikê filanê hê. Dawetê bikirina dol hewn, pir li dolê dixist, pir li dolê nedixist, xe xe bas didan xorta, kilam bi xe digotin. Yek bi dol derdixistinî qamçicî tînan, bi qamçi dilîstin, hêştir çêdikirin. Sê mere dibin textikî kirina sê mere. Çê dikirin, dikanê qalê hêştir ji me re bikin. Çing çê dikirin hêştir? İşte sê merî dibin textikî kirino, textikî refayê dînono, berê qot didin refa, textoyê dînono, sê merî dibin wir kevin. Ê cilika Entabê pî de berdano, cil berê cilê me Entabê. Erê cilê Entabê hewndrê dixistin. Ew ser de berdano. Kulavê bidirona jineka yanî vengê ku wûz. Kulavê ven bidirû bi sû hêştirê kirayê bixemilandano. Mîxikê dest xe kirino, rû wî sû hêştirê re ku mêr kî bi dest diket ew tî re dikirin derzî. Mêroj xe netida destkî tirivî. İşte ven derbas dikirin. Qamçi dilîstin. Wextê gund de dor pay ji dihatin qamçi tengê bi hewkê tu û ven kantînê. Palavka mezin. Palavka mezin tu tabî ke kel ke xisa welî di mehçûb tu wî dişî î di hemêzlemiş dikirin yan qucaqlemiş dikirin. Lê minî ku weyî qazemiş kirî tabî ya dij minî ku li herdê ketî. Wextê tu çûn keçke yad bixwazin jin ji bixere tu wirin yo Jin ji tu wirin. Jin ji tu wirin. Xewara heymano filan heye bigotin filanê gotî keçke filan merî heye hevalkî minî heye. Heye bigotin ez çi her ji me re xeberkî bîne ku dil hene heye ji vir de tarbî xe ketim texsiş ku tarbî hespû. Heye biçiyano heye bixwestano ku gotî herî ku danî heye bihatano li nav gund bigeriyano Ke kodik loqim tîno, ke kodik fiskît tîno, ke fistiq tîno, şekrî kewke tîno. E top kirine biçino Fatihê bê keçkê. Ere. Ne. Fatihe ji xoca dixwend yani di ke dixwend? Ere xoca dixwend. Dihê, nistî yani. Ere. Da got e pekî vî yani barê tengê qor bû navî yadbûneyê tengê. Ê yad vê tabî tu gotinî yad e. Ne tu gotin xerîb xerîb tirk û. Erê. Tu gotinî yad e vê filanê keçika xêb ser de mayê yad kirî. Halbûkî nêwengêşte nesîbî lor bî. Ya jê hez kirî. Jê hez kirî. İşte te dan yan keçikî yad dikirin keçikî yad bû. Ê çîdem heval me tiştkî te pirs kir wextê ji gunda de dihatin işte xort ji dihatin keçik ji diçûn. Erê. Qenal wê derê jî li ber mala govend dikişandin hevdu te dî. Qena hene çav hez jî. Diçûn li wê gundî jî diman herhalde ne xaltî. Diçûn keçikê yad dixwastin li wê şevê jî li wir diman herhalde. Wê şevê li wir diman ven ven nedigerin ji niva. Wê şevê li wir raketine. Wasta tune bûn mîna niha belkî arebe tune bûn. Wê şevê ba keçikê diman ya ji malê. Na na li malê bûkê diman malê işte xisima diman. Çend merî pirs kirî dê xaltî ji kîjan gundî Te meraq dikine. Xaltiyê me ji Kutugayê. Me sêre de got ama hevala sêre de sêr nekirî. Bersivê dixwazin bibora min gotine te birî. Hevala ji Kutuga me ez bême yan ez ê tekrar kime. Na min vê re gotin tamam. Me got xaltiyê ji Kutugayê. Çîdem heval me naqala dilay kir ew kilamka me jî a axziyê me ew jî gulê gotî va gulê kilamê şîne gotî Ew kilama jî heye em wê jî ji Em wê jî rica bikin ji rêcî rêjî eger dikane hazir em wê jî em par bikinî ez hêvîdarim xwezgincî wê kilamê pir bi derkevin çunkî kilamka pira xweş e. Em ka rêjî hazir e tu dikanî wê winî ser ekrana. Mgoyîne îne gule gule îne Gul gule wextêk miradî mi te newîş Merzoylê ore ruhê mi bikşîne Mi got gul gule îşlegî min ji dar dîne Gul gule li ser bikeve xweş û şîne Gul gule goma malê şixî qase bi şevê tele Deve nolê Gula min ê bîye miya belek nakeve Çi ji kole kolê Min got zûke zûke gule gule zûke Min rok ji rokê xwe de bido gul bû ke zebal tu zey. Jî em bêrî deng û dilê te sax be xaltî û gul. Em silavê xwe ji we re jî dişînî. Kilam ku pir xweş e bi rastî ez hêvî dikim Hunermendê me Kurdê Anatoliya Navîn ê ser vê temam bikin û bên. Ji ber ku ew jî li tiştê veng hewîs dikin digerin. Wek di kilamê de ji me bîstî kilamê Kurda jî hemû bi xweza ve girêdane. Yani hezkiriyê xwe bile bi xweza ve girê dide. Yani doğayla birleştiriyor. Ew ji tişkî pir balkêş e. Li her stranekê yani pir stranê Îngilîzî jî Ewropayî jî mere guhdar dike lê yê Kurda tim tiştên wana doğal hene em bînê. Ez warim xaltî dîsa bêm niha çend kurikê te hene ez bêm şeş heft kurik wanîn. Heşt kurikê min hene sê lawik pênc keçikê min hene. Maşallah Xwedê ji te re bîle. Yani ez dixwazim vê bi çi ve giredim edetê me niha wextî kurik dibin çelî kurika derxistin digotin işte hal basme me berê ji ve qonêna işlemiş kirin lê ez dixwazim yê her gundkî değişik in tengê ja me ya kutuga jî guhdar bikinî çel derxistinê bû danê di dane hê bû me wextî xaltê ve deng kir me ser ve mija qonêna tengê deng kir tengê qalê vana ji me re bike yanê kurikik dibû çing derbas dibû wexta. Kurkek dibû tu kijan ode de dibû ew kurkik ji ode dernedixistin çing çing nexweş diket ser digotin ser xwe pîr derbas meke. Netiwîrî îşte hol bas mî hê digotin. Ew çimkê yanê dokî vî dergûşê o heftekî diçûyo dobîyo. O ro hey bigotin ser xwe pîr derbas bin pismiloyî kin. Çelî kurko temam tew çel kevçewaf têm cortin, çel kevir têm cortin. Dikirin toskeke xe. Tînan çelî wî dergûşê pî doke ve derdixistin. Ê gotin çel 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 îşte çel derdiket. Vo. Kurik bi axê dipêço, digotin malê waxê, em ê bêjingê hey niherinî, waxê biwêjinî bi qesik me pê konî em ê çolî xekinî hey nû û nî. Me ti tenike zêtê vengî çûkê hene, em ê tê de germ bikinî ser tondirê bi pûş. Ocax ji kotû. Ocax dereng derketin, berê digotin mîlon qas, ecer ecer yetmiş dörtê yetmiş beşê mîlon qas derketin. Me vê li ser qaz ocax hew me qemîşê nedikir. Digotin li ser tondire germ bikin. Me li ser tondire germ bikir û bîne pê kurkê bipêçano. Çima sowun pir tine, poç pir tine, ma poç zû werin şuştinê, ma temîz bin. Ma qelêre nedê, ew to xolî û vê qelêre yê bikişîne. Vay veng bû. Me ver dikir. Ya wal basma çi? Hal basmê jî tu gotin orgnan di ber sêrikin, pîzovkê di ber sêrikin. Li Osip hal basmê mir. Yani al Yani basma. hal basme kesik dihat, keskî dihat basmış dikir, çi bû yani? Digotin Kesî nedikir. Kurîk min bîstî digot pîrikê te işte kur dergûşe dirvîne nizam tiştin tiştin efsane ne veng digotin çi bû? Hemû me dî wer digotin. Vatilî nancimlî digotin hal basmiş Evet. kirî. Digot bûkê filanê hal basmiş kirî. Hal tistandin pê urxanê wê jinkê zîstanî pê hêl rût dikirin. Berê hal hebû, hale sur hebû. Pê urxan rût dikir digot mesela yek hal basme neqîpî. Mêrkê heta çel rûyî ki mêrkî xetine yo tîxe yo lokê tî îlo mîl hêl hodî wî jinkê ramedê. Ma hal basme neke. Çiğdem heval ez vê dere dixwazim ew pir pir ji me re ewk tên tên Mesajê xweş e tene. Erê em ji we gişt re silav dikinî. Ez vê pir dixwazim bêm kî li ser YouTube hûn dixwazin ji me re abone bin, me taqîb bikin ez her bêm, me bişopînin. Ser YouTube, ser Kerema Facebookê, xwe tu jî ser te carekê TikTokê. bigote dubare kinim. Erê dengê te hate birinê heval Dervîş. Erê, Kaz hûn dubare li te? bikin interneta tê herhalde tengê giran e. Wek heval Dervîş Şiwanî Erê. ziman qenala me pêkane li ser TikTokê, li ser Facebookê, ser Instagramê, li ser YouTubeê bibin abone, bişopînin û belav bikin ji ber ku ma dengî dengî me bige her ciyekî her kes me bibîze va tiştên xweş ma li her derkê belav bibin. Em werin xaltî xwe kerem ke em di ku de mabûnî? Em tevkê de manî. Ego şîberê çi dixwarin Erê, yani Em ji dor de manî. avînê çi dixwarin, zivistan çi dixwarin? No em hîn di di Toruk mezin kirine de bûnî di hal basmê de bûnî. Me got kurik mezin dibin, didan derxistin, kostek qetandin, vana çi dikirin, bi kîjan seremonî çê dikirin. Me ez dikirin ki kê siftê dîk di donî wî dergûşê derketî wê donî û bikelando. Donî dikelan tîna vela dikirin. Wana ji yek metr û qelen te toftin ser. Erê. Ke î ke tigere î ro toê xeven tigre gova tovî benikê ti ningî tilî ningo gire dono tu yekî ri digotin tu biqetîne. Ew torbî lewlewî yek îşte mesem kî şekir eke pere ne ti don wî li wêyî ke ning eke bên biqetîne. Ke ben ti qetand. Ew ê bir vê kurke dijê bi dû dano. Tu got ma seyt minî lewlewî û tu lût be ma bigere moy veng pît be moy minî şekir şîrîn be. Ser zamanê ji wen bû kurik wen sekî Nere. Çîdem hevala hûnê pirseke pir xweş bû an jî gotinê bû kerema xwe rêjî bîne ser ewikê Tahîr bû navê xwe Tahir Uluşeker e min şaş nexwendî xerse Ablanın anlattıklarının hepsi doğru, bunların hepsini canlı gördüm ve yaşadım. Bir de gönül evlilikleri halayda kızlı erkekli saflar olurdu. Birbirlerini sevenler aynı sıraya girerlerdi. Kızlar, kız kızlar safında, dördüncü sırada ise erkek de erkek safında dördüncü sıraya geçerdi. Selamlar. Biz de kendisine çok selam gönderiyoruz. Teşekkür spas ku ji bo peyama te. Wan bû yani. Aynı wan bû. Ma kaçke gund tu çûn konîk bû gundik bû. Erê. Kaçik tu çûn wave xorteş xetida ber digaro. Sey ve bavkî me em pir netişandin wave digo xorte lê mes dikine. No no no. Kaçkê tu got tu çûn ber xortê. Vana adete me berê ne vana her kes ki yani jiyan kirî ne tişkî eybe yani. Kaçkê dikir ki jê hes dikir pê qoyil tu tu çûn wan dakê xer tu got tu wer kaçkê filan ji mir bixwaze. Dakê ji bo bav kir tu got ki bavik jê mala hes dike biçin bixwastin jê hez nake pilok li bota no. Em nadîn te. Çir dikirin pilok netikonî. Ê biçin bixwastan. Ya kilama kilama dilay ji wextê ki netûn hala pir neçûne serî ki va kilama dilay çêkirine biçîne serî ji va kilama dilay netûn. Nedibûn erê. Ev hêstana Ne yani ev hêstana dibê ki wextê ki dest hev negêştin ew hêstana çêdibin. Wekî din ew kilamna çê nedibûn rast dibêjî. Nedibûn erê. Me me rêza te disa birî çêdema vala wek şor ji şore derket ew gotine de din xweş çawin kerem kir. Me qala kurka dikir didan kala daniyê didana digo ji xaltê qala wana kir postek qetandin qala wana jî kir. Wekî din tişkê kem bênî di wê mijare de tune ez barim. Tamam. Yekî gotî kanalın ismi nedir? Pekan TV. Pekan TV li ser YouTubeê jî platforma Kurdê Anatoliya Navîn li YouTubeê jî li her derekê jî hûn dikarin me bişopînin. Kerem ke pirsnê te hene tu berdewam ke. Erê em dîsa em dîsa watinê xwarine niha xwarina me pir wate giyarandinê. Di wê wextê de îmkana xwe çûn neçûn çi çêdikirin em çi wê ca gidi bipirsinê. Ê wê wana çi çêdikirin? Meyrî dên dikirin, şorbê dên dikirin, cimcimik çêdikirin. Kutika tuyên cimcimik gunda dor me tuyên mantiyê bi goşt. Mantiyê hûr dibirîn, çirtme dibirîn, gawil çêdikirin, soxana jî çêdikirin, rûn diqerandin, nan dikirinê digotin hevrişik, hevrişik dikirin. Nanê hîşik çeqelme çêdikirin, dikirin wê çeqelmê sîrkê xeş dikirin digotin firt, firt çêdikirin. Xwarina xwe re vana xwarinê zengîn û fiqara û kî vo. Ela wextê ki Sê re tewin rojek şorbê bikirin û şûnê qaltî. Qaltî tune. Erê. Bi nîska çê te kirin ê berdana legan ke baqirî ke dehe merine kevçî dehe merî tê de tibû. Kevçi bila pir tune bû. Yê taskê de dixwar. Taskê de dixwar. Bi du merî û kevçikî dixwarin. Tu gotin nowe nowe bixin, nowe bixin. Li wextê ki te got me seg ro pê ve nebe li ber Ev jî pes tu ditin bi kim ki mastî xê bînano tas ki şîr xeştî nan şîrî pes çîk yanî în germ nekirî tu parzinî mastê lev xistano ev şîrayê berdano nav tu gotin gula mastê çê dikinî ev gula masta ve dixwarin tu got ma rop me vinede ev le te berê ber rê û ber germê û Tu gotin gula mastê. Şîrk mîsta te ev dikirin nevexe gula mast bû. Ez dixwazim careke de carek din dubare kim hevalna di pirs kirin tu bên Kütük Şala hemşehrimizin kanalını sordum. Ew ne qenala Kutuk e, ew qenala Platforma Kurden Anatoliya Navîn e, navê wê jî Pekan e. Ez carek di dubare dikim. Pekan TV qenala Platforma Kurdê Anatoliya Navîn e. Em li ser YouTubeê nê, em li ser Facebookê nê, em li ser Instagramê nê û em li ser TikTokê nê. Kerema xwe me taqîb bikin spas. Na, em hîn warin wê. Çîdem hevala em derbas. Xemgînî bêne tengê yanê wek em behsa şînoy ji bikinî. Bes behsê şînoy ji bikinî, behsê ken yaranî bere, henekê bere çi bûn, behsê wana jî bikinî. Bere bûk derdixistin çi kinc lê dikirin, em behsê wana jî bikinî. Me bi xwe li têva deng kirin, pir qala wa tiştana kir. Wana jî deng kirin, wexta me jî giran giran teva dibe, me nizanî wext çû çi saetkî çû bila yanî. Ê bûka fîstan lê dikirin. Digotin piştê derbûsê yê ve minî îpek bû. Ê dirêj bû. Du qat dikirin qesî du bosta tu dirû. Dikişandin serî bûka. Her de dirêj jî di bin çeng re dikirin paş pişte gire didan. Birangê were yek bûke derxine. Birang bûke timê ya pismam e ya ap e ya bav e. Nava se cara bi hewk tune bû. Van şirît mirît zemanê me tune bû. Bi keyfekî. Ê gire dana vekirino, gire dana vekirino. Û bûka heynana birino. Bi çavgirtê bûk diçûn bûkê xizan. Te her tiştî bi Diçû dergî çi nedidîn herhalde. No, hevdu nas nedikirin. Çi dema me behsa wan kir sotê tu wê kî ya wexta şîrin bû jî. Çilê me jî pir bû, ez ya jî pir bû. Welê şîrin bû jî bi tom bû jî jê niha jî rindtir bû. İşte tam tu Şîv şevin heme tam ê wî mane ew ne gêb tam tik bû nexweşi van pir tune û ew tune û cîranka me çû toxtir hat sene ya 88 e ya çû hat got me got toxtir te re got çi gotî tansiyonê te yê helkiştî. Em jî li veng şaş bûn yan kem bîn çê me got tansiyon çî? Wê gayê ji dode gotî tansiyonî biçûk tansiyonî mezin. Wê berê va kolesterol tune û xwe xwestîn tu xwe xûnî yoxle. Ev tune û şeker tune û gotir tune û niha her tişkî heye. Xwarina me hendik bû jî temîz bû yê rind bû. İşte zemanê me weng derbas bû. Na min tiştik wate bîra min sotê tu yê ke wexta bere ji vê rindtir bû. Ji vê rindtir bû. Tabê niha em gîştik hereke mezin tûnê herek civak ji nav sala de terin li serokatî xwe pir digerin, li kuruklixê xwe pir digerin. Tê ser genelike xwe yani. Herê tî tu yê ew wextê xweş bûn yanê tî xweşbûna kurikbûnê digerî. Ê bi min tengê weng tê yê em gîştikê lê digerinî yek jî em gê li warekê bûnî. Em koma seda kovnî. Me êvar tirşikê xwe çêkir û nan bi me nedikir ku lor li gunda tune bû. Em ê tirşikê çêkinî sada ron tijî teştî baqirî. Xurar ku werdî mezin me dikire du hevîro. Îlya nizam tî çi de pir bûnî du doke me û em keçik jî sisê bûnî. Em lê dicivînî me nanê lê xista yê ser ron e. Yan tî çi de pir nî. Ser şiva û dîsa lê dixist. Eyn dîsa lê xinî. Ke nan tune me digot herin cîrankê de nano dên kin. Ev tişt tune me tu çû cîranê ev tişt tîno. Zemanê me veng pir şîrin bû, pir rind bû. E niha pax me yê dikine bîne nîn bile tune. Non bî loylon ve nan. Me bi tişt ke dikir nan min ê berre veto. Ev çi me gên sû. Ev çi me gên du me veqes got hevir xêcî bişto me dikir devî çolû ortî xe. Hîçik tu me dikir avê germ nerm tu me war tevî dikir me dikir ev tirşik. Malê me pir bû me nan deng nedikir. Me dokim ke xwe bozilme lê xistin. Ê çilê me ji pir bû em ê sada ron bi roj ke av na hebe ji bîra avê bikişine wûne roşê kinca av ser de qalibe. Teng gile kinca bavê ê kinca bişo. Kincî gî ca bû. Wek bi gilê tişit. Me bi gilê tişit. Kincê verê jî nerm weke pemû. İşte lûmo konser filan tune bû. Serê verê lûmo saliqna bû. Rast Me gilê tişit gile qalibe. Torsîl morsîl dereng derket. Te got ma serî xwe jî bi gilê diştî? Serî jî bi gilê ew gilo çî ye ew gilê serî jî weyrî bû. Ê bi qîlî biştana biştana. Şinê şamponê we ya qulan dikir yanî. Şampon ji kewetî. Ew gilo lê kirino porê pê nerm bîyo. Pê mistana mistana wa ve lê kirine veng derketan. Siftê bi qîlib tiştin paşê jî bi gile gile nerm dikir. Nerm dikir. Gil ji gila çî o xolî çî. Wextê we ji bîrê av dikişand novî wê çû. Firtaqê. No êk bê av av tê da. Dewl. Dewl. Dewlê reş. Dewlê reş. Dewl çi çê kirin? Dewl loştî bû mê tekere texsî û minê camlostî çî texsî. Ha navî we dewl e. Dewl e. Dewle kendir tune bû. Weris çêdikirin, weris tûnan minî gulîyo. Heri tiristê. Bi heriyê çêdikirin ne te gavê dijî. Heriyê çêdikirin bene. Kendir tune bû wî zamanî. Qamî şikatûn, qamî pir bûn, kendir pir bûn. Û werisoya tu wê elkê gire dan, tu wê dewle gire dana pê ava bikişandana. Yani îsan bere her tişkî xwe bi xwe çêdikirê. Nanî xwe, xwarinê xwe, vexwarinê xwe, kincê xwe. Yani alet erdevat niha mêna niha pir tune bûne. Wekî din jî ya çikonekî bi xwe bi bi emekî xwe dest xwe xwe çêdikirin. Bi dest piyê çêhatî çêkirin. Wexta me deng kirî te qala bûka kir, te got bûk bere dawet dikirine. Mala banê dikirî. Erê. Dengê dikanî ji me li qalê wê jî bikî. İşte bûk bana bûka te kirin. Mecbur xwestî. Çend rî dernediketin derva bûk zave ew edeta jî hebû. Çi hefteyekî bûk dernediketin xet xwest xez xezûrî netimêrandin xebtiyo netimêrandin. Berva xwestî yawaş ten dikirin nan berva xwestî netixwarin bûke qerebûn. Ê hîn te pêş me jî sada zû de ratûn tu çûn berî heft mala rêj dikirin. Xwestî me her bû. Berî heft mala rokê siftê bûka ji xewe rakirina sa zû de. Hîn ev malxuna ji xewe ranebûn tu çûn berî mala rêj dikirin. Ez bûm ev bûk sa zû de ez rabûm mêrik min re got bira têk ber malê rêj kin. Bere malê rêj kir. Berî heft mala te rêj kir. Na min min rêj nekir ez tu wê negeştim. Ha yani berî heft mala rêj kirin yani ew bûka jî re işte yê şahê tê wê mane yani. Tê wê mane qe. Ha. Mala vana bûko bûko te kir xwest destboş netiçûn. Ji cîzî bûko te birin. Ya kitaneke ya nemazlixke wazir e ya kejîk e ya terkîk e citi gorîrîk me bi xev desta kiriye rîsinî ya te hev kirino birino. Xizan te dan bin çengî xe noylon ji tune. Erê. Sîdem ava Ya gorek ya kitanek te go ya tişt rengano. Tev dikirin tu birin. Gore rîsinê min vana gîştke not girtine. Vana bi xere dibirin malek banê dikirin jî digotin işte bûkê me va cîze bûkê me. Yani cîze bûkê me ji ber jê re hediye dibirin. Jê re hediye dibirin ma destboş nerin. Tabii ya banê kirin o. Li jêr tişt. Yekî yanlış kirî duy qalê terla merla ji me re bikin nizam xaltî tengê. İşlerinde bahseder misiniz? Zevziyan ve çin eytinan. Terla bi desta te zevi te çinî, cê bi desta te çinî, yani bi desta te çinî. Te got me qalunce, te got qalunc ne? Qalunc ba me tine û me bi desta te çinî. Desta. Dest me pelqe pelqekî tu bûn. Yani em hendik çûn em pir neçûnî. Paşê patoz derketin tu gotin patoz, bi bîçerê tu gotin patozê. Bi makîneyê kayê tu gotin patozê. Qamyona tu gotin tomefîl. Tormafîl berê berê wextê vanek ko çêdikir nav nedisanî pêro digotin tûtkê. Tûtkê koyê. Tûtkê koyê ew jî tê bîra min ya. Çîdem e valla ew pirse tê li rêzê hene din taybet hene an jî ez tiştekî Min got ew ken yaranî bi şeqe bere çi bûn mesela yêvare şeve dirêj bûn ve şev çing derbas dikirin a şeve dirêj bûn. Xe cîran te hatin. Ê rûnên xwe avîne ortalixê germek. Şeve el hode zobî her rûnê. Ji xer qalê çerok çerok digotin. Ji qalê zeman ji qalê zeman xet dikir. Zeman weng derbas bû. Lê di xwedî bûkê xet dikirin. İşte yê filan e dikirin yê filan e dikirin. Ji ber re de dît xwedî hene. Zeman weng diçû. Ke kulam digotin, ke kulam me dila digotin, ke şîna digotin. Zamanê me weng bû. Çerok ji gêb kurmancî bû zaten. Gêb kurmancî bû. Hema ez nav yekê nizim kê ji bîr kirine erê. Ama çerok pir bûn yani. Pir bûn çerok pir bûn. Tu çû ku der wî der çerok digotin. Elka avê tijîl danî hûdê toske boxirî bi qulpe hêle hêle ki dihe mernev dihe mernê pê toske gê pê toske avê vexin. Veng tu Kes bi nexweş nedibû, kes bi korona nediket. Kesî derd ji hev hey nedino. Ya çi bû xersê niha millet hesas bî bi tiştkî nuqtekê cî lê nexweş. Millet saliqlû. Erê. Em bernama xwe ji pirsa ew kê re jî derbasa tengê şîne berewin jî. Şîn çing tu bûn tu ji bo ji bo vê ji pirsek te heye tu kerem xwe bipirse ka ez ji navbera hene hûr bipirsim. Erê. Berî wê min dixwest ez bêm hûn diçûne pencêr we pincar çi top dikir, avî pincara çi bû, hûn hevala ve diçûn pencêr mesela we qalê çi dikir? Wala me qalê tiştixeran dikin, hûn tu lîstinî pirê do. Tu gotin çileng kin, çileng dikirin. Çeleng, çeleng. Çeleng ya kan diyar xistin. Çileng dikirin. Çileng çi? Dikanin Tu lîstin xwar dikirin yanî Bang nenge xet çarpaskî top. Çarpaskî çeleng dikirin. Bang ya. Tu çûn Emdiskê, Babirce hew, Şêr Pincar hew, tu çûn Qonqolo, tu çûne Kerengo, em tu çûn Îçmê çiyê, berî dirişkê top dikirin tûtke çî. Berî dirişkê. Bere dirişkê top dikirin. Îçmê çiyê me çemûr tîno, xe çemûr dikirin, tu gotin yê şifê, yê rind e, yê lac e. Çola me ji van goşt e. Çamur dixe dayîn ji mîna ku niha işte maske maske dikine demekî ew jî hingê maske wana ew bûn. Hingê li dijî me dizanîne yani tiştî weng wana xe çêkirin. Ket go min zemine tîşenê ket go jinî min tîşenê tu nan tiyê te da. Ka tu pirs ke heva dervîş. Pirsên te hene sê pirs ke. Te got qalê şîna em dixwazin bikinî ma tengê wê qalê ji me re bike. Spas. Şîn çand rûtin site wextê ku Walla şîn bîştirin ki gence mo kîşti do tu. Wazce tu hatin malê rati medin. Reşî xe girê ti dan. Kinca xe vajûr xe dikirin. Reş girê dan çî? Yanî kî mirîşte reşê yase. Yasê xe girê ti dan. Tu gotin reşê. Erê reş girê. Yasê Tirkî. Tu go reşa xê girê dane. Êl ber bigeriyana gotana îlam kî kitanê xe bide kem beyn bişûn cîrana bigota nete dan. E lê zor kirina kitane îsanî wê malê birina bişitana hetan 20 roj seri netiştin. Cîranekê bata ava li tandirê wan germ bikira seriyê wan ê bişitana. Miriyê berê bi qîmet bûn. Ke mirî li danê gund e malê şîne jirê gund nane çekira wazciyê batana wazciyê yabançî. E batana lê wê malê nanê bixwarina biçûana. E niha tişt wen tune çadir li ber malê ji te nan tê tê. O zamanê me îro. Li servîsê tê. Ki nanî wê malê mirin nan tenê keçik bûke bi hev geştano jê re nanê lê xistane heynan birino. Kulor li gund tune, servîs tune, tişt tune. Stê oxtê ki tabi ki genc bûyê tenge di bixware. Ê genc bûyê bixware. Erê oxto ki bûk ke 28 salî ki done gerî. Xeyziya ser gotin got û erê çi şit te wana zor bî em wana van Zor ca zor ê me ez bi qeyde nizanim. Zati ki yek tistiray jî zor ca. Min wek şor bê yanê. Erê bi şor tê. Yez bê. Erê bê. Tu go dilê min kergiya talanê, çavî li min e ningî libas danê. Meng vayê xagiya ti kê Wesî Ehmedê mirî moriye ser zêrî qeytanê. Ê miriye daka mazlûm daka dîlanê. Yekê ji tu go dilê min yane dilê min yane goma xî çî hew. Tu go dilê min yane dilê min yane ser goma çî ragirtî ewrek reşî bi dûman e. Nizanim ku berf e nizanim ku baran e. Xeyca çiyo pêrişan e. Heta soye pîkê me mazlûm e yek dîlan e. Wek pir li min bixwar tê ciyê jinkê Omer Yûnan e li şûna ciyê keçika malê bavî min dînan e. Ti go tero tero ning pe baxo el go ma çiye ti çer el merdî me el êxo. Ê wasî Elîye so bizewce ez sewîye te dixewe kin li danê ho del ser kulafo. Vana ti gotin. Ti go roje bana narin bana kerîye daketin hatin dana. Îvê helatîye îşqaxê daye ser şivana. Bûkê sîva hatîye çiyê bavana. Wesî Ehmedê Çepil Reşe wa rêşke binî heft xermano. Vana kilamê Wesî bû. Tu got çiyaye Mûşê çiyaye Mûşê aw ciwa meke awê wê qûşê. Me tik qurbanê di ber keçika mala bavê min de maye şîrê te rê miriyê daka dergûşê. Vanê ben tu gotin. Çîdem site ez barê ji bêm tabê ew ka me pir in xemgînî me pir in wexta ku em kî watin Ewropê mezine me li wir man ew metê min ê ku ew kulama li ser hurt bi ranga xwe gotî kes li wir nema me tam kirin ew kê me tam kirin baximê vê em bên li Tirkiyê. Na na qalça şikeştûn. Xestxane vey di paş çoyî tepe de bû. Erê sutkê te ser go. Ez xem ven zar cê înê xweş bû. Lakê xey lojtirê wî sirbûn bû netot netot îznê. Yani işte ew jî netot zewilî. Merikî xemir û telefon kir. Got kî lore jinkê mêr jî got ku işte ku filan li vir e filan li vir e. Got çikî telefon pê dê jinka birayên xêr rûniştibû. Dayê vê carê jî da min. Lakê metkê mê. Giriyê min hat. Şemugo gedengo gedengo dilê mi ti têda sada siyar kî siyar bîye te pêlê rêda. Gila Hec Omer 80 salî bi şiva xanîk xey çek malika xê çek riyet paş ciyaye te pêda. Çikare bi çava xebîna haleka gila te têda. Va girî şepe şepek li xete xist dengê xe telefon re dihate min. Va kilamna va ser va tane ser zor çek. Metka mij li ser biraniya xetistira Tu go şevê şevoyînê, xocey tuxnê vê emê vê yosînê. Kekîm siyar tu el siyarî mihînê, gura çolê ji xwe ditirsînê. Keko lê dur qurşinê qurşinê dev bi xetê, wesa da ji bo maçiyê da tê çiya bi hêbetê. Li navbera hur di mala li zavî bûkê ketê. Tu keko keko lê mexîne, ser ra bire bitirsîne. Lakî malê bavî min parî barûtê meşewtîne. Tu çiyayê reşe girin, peya nayê msiyara çixir kirin. Kekê em birin kirin hepsa Îmraniyê, qapiyê hodê li ser kilî dikirin. Me dika binê pirê şorew. Te got hepsa ki dere? Îmranî. Îmralî. Îmranî. Şinê wapo. Hepsa Îmralî berê ji hêvî. Ê wala wer tu got tu got Îmralî, Îmralî, Îmralî tu got. Îmro sada su mezina me nedigot Îmralî, îlo îmro sada sî û li wir bû ew lakî. Lake hewî xe çû bi eskerê lake mêrkî xê. Çû eskerê li Hêrzirumê ketû wava Xinizê. Vetisî. Li ser wê bila kilam tu gotinê pirrî şare û. Navê lêwî bi tirkî Memedalû, bi kurmancî navê xwe Gede û. Tu go gedengo gedengo li ma merdê zexsêne wê yarim qurbano nedî destê bi hene bû kol tal dî perdê. Gedê min kirin kincê eskerê kirine herdê. Dengê me kesilmiş de derviş heval interneti ve de sorunu heye herhalde. İnterneti ve de sorunu heye tenge sanki de naber naber dengê me. Here hûn deng tê? He na na çêbû. Deng hûn tê? Erê. Yekî pirsî dibî Xwedê tervîşî we be. Sîdem aval ham. Yekî pirs kirî dibî Xwedê der tervîşî tervîşî we be ya jî tervîşî we be. Va kelime anlamî xe çi ya ji çing tê gotin. Xwedê tevlîşî we be. Yek Xwedê ji te razî be. Yani Allah razı olsun. Boye Xwedê tevlîşî we be. Ev çing tê gotinê Xwedê tevlîşî we be, tevlîşî we be. Erê. Xwedê tevlîşî we be. Tevlîşî we be. Yani tu erê yani ki name bînî Allah razı olsun. Xwedê ji te razî. Boye erê. Tamam. Çêlem tiştî dijî heye. Na li fer hewn li dijî li fera jî yani ew axtêk li fera kûrt kirin ya jî tiştî mezin son dixwarin. Gotin dev ser heft kar raşka. Erê. Ki son dixwarin ki paşî sonde dereve ki çike tu bê bê lê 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 tu dev ser heft kar raşka tê. Wê jî bo tu tê bi safra devin heft kar raşka ve. Vo. Ew heft kevra reş yani bi qasî min di mîtolojî Sumerê de xwendî ê hetanî pêş 7000 sal ji ber vê terê axta wînyek behsa gezengena dikirin heft gezegen li rêzekê ji xera kurûn ew kem bênî çêrokekê li ser wê pir di civakê de ew didan mînak didan. Loma watê bîra min ama pirê giring e. Yani normalde pir civaka ji tune devî te li kevr heft reş keve yan jî Heft kevr reş keve. axtî bi xet tiştî xera û tu got tu got wê devî min heft kevra reş keve. Vay pir balkê kişand. Yek jî tu gotin axtêk tirsik tu xofik tu baraneke bi şên tu lê tu wat. Tu xeber sitarekê de keçê digot dergûşê ma şil ne ber sitarekê de. Ev sitar jî yanî qormîşk e. Ya talde tu gotin talde. Na ta erê talde jî sitar biparêze. Starê jî ê ji ewkê de wetî yanê starê. Kaçkeke genc tu çi bûke tu gotin kaçê xe star ke yanê xe qormîş ke xe star ke. Erê. Starê jî ji kevnê de te yan ew jî pir ji kevna şopî û ji olê de te em bênin ji dînê pir kevn de te ji Sumerê de eynî ew jî star e. Navê xwedêkî wan bû ev heta nî Konya Kurdên Anatoliyê wetî heta Bi nihal gunda me jî ez bawer bikim kî pir însan tîne ziman. Wek din di çê de me bawer bikim pirseke te hebû. Pirsa min min pirsî ez dibême ya te hene tu bipirse. Erê dîsa werim ew kê me got wextê reş vet kirin yanê Cîrana reş vet kir, merlixê reş vet kir. Merlixê dikir. Çi dikirin wextê reş vet kirin? Tatin jêr kitanik dînan, îşte xeftan bûn, bervanik bûn, reş bû. Yanê xwedanêk. Ê daka lêwke, ê din ki jinka lêwke, ki xama lêwke. Yo ji mêrkê xe. Banê kirina, erê ki mêrkê xe banê kirina nan ku pê din reşê wê jî vedikirin. Jêr û bixçe ku hev kirina. Ya kurd ke, ya xeftan e, ya bervan ke, tu wî zemanî de. Wî zemanî. Jê re xwarin çê dikirin, tu li mala xe jî. Îşte nestî me nan çê dikirin, banê dikirin. Banê dikirin ew. Banê dikirin, ew jî lê dikirin. Hene jê re dikirinî, kutan dikirinî. Ku ser xwe hene nedikir, du jina tu çû tu got em ser te hene kinî. Dikirin yanî van reşa xwe van. Ê xwe ew kişt dikirin, van carna. Xetir çikon. Erê, yanî ew Êşê xwe tînan ziman yani ew êşê di dilê xwe de derd kirin ew çi ye? Tişta ji weciyê xwe re van pirî xwe diketin. Me behsa ew keç kir çê dema wer me got kilam rind tê bîrem niha jî em em ji wer tûnê kim em yekî ciwan me ji ciwana dûr be ki jiyanê xwe tide der ya jî ti mire em ê bên çikbana jinikê ke ma were ji me re çar kilama bê. Yani wextê ke tu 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 pê rehet wî tu pê êşê xwe yani işte êşê xwe tey dê tê. Ya tu pê êşê xwe derbas dikî. Mezina me vay jî rind tê bîra min tu gotin wextê keçik dihatin dune ya jî keçik xortûn tu got ya çiqasî rind e tu got İşte sok em bimirinî vanek şînê me bikine. Ya tu gotin me şala vana hewin me şînê me jî bikin. Ek vê xwedî yani xwanga xwe tune jî li civatê jî pir dilê xwe pê dişewtiyon. Tu gotin ya xwanka xwe tune ki jê re çar kilama bê bi dû wî şîne bike. Werne? Yani. Tu kaçka xê heye wa şînê me bike. Kaçka xê wa şînê wê bike. Ez pê fiqara digotin ya şînê ji me re bike ya jî îşte ya em pîr bûne ya li me mêske. Ji bo wê qîmet ke weng didane keçke wekî din jî tu pir qîmeta xwe tune wekî xwe tune ne xerse tu qîmetê yedin ew keçkana tu bîşî Qîmet didan loko tu keçke hem kopî xelkî. Ê xelkê ne didin. Hevalkî yani çend hevala pirs dikine tu yê tu bi zarce ya jî tu dikî bê de kilama ew kê ez navê çû xanê Xanê meçe. Xanê meçe got. Xanê nizanim. Xanê mehlê me û jî em tu nediçûn serê. Xanê meçe nas dikê xaltî min navê wê jinkê pir bîstê pir jî mîlet jî meraq dikê xanê meçe yeke çin. Xanê meçe bavkî cîranê me yê gund bû. Yani ê şara bû kilam digotin. Xana meçe şara û gulalî mêmê şara û metka min e gulê şara û. Şara? Şara yanî kilam digotin. Ême bîn egît vane jî Kilama şînê. Kilama şînê. Normal de pir bi jinan re digotin heng nê? Erê bi jinan re şare. Şare. Mêr tu yên xwe nê çi Pon re çi huner xeye heye. Em nizanim işte pon re digotin. Di vî alî de ne ji me re pêşketitir in kilamê şîna. Digotin bana jinikê keçikê ma were ve hodeye ma çar kilama bê işte bi rengê xwe yê hatî. Ze defin kirina mêrê bihatana ber male Qurana bixwendana ji Quranê şinda işte gotin bana işte filanê kin yê şarê ma were çar kilama ji xwediyê wî cenezî re bîn. Kinc dest xet kirin stê. Kinc dest xet çeket dest xet kirin îşlik dest xet kirin. Ne ew çeket îşlikna jî zû zû nedidan. Nedidan heytina dikin xwend xexe. Berşê dikirin. Kê lêwke dakê heytina kê mêrke jimkê xe heytina. Mesela veng. Ê tu em çikî vê ji pirs kinî Zahîra bibarê tu nava sebeb dikim ez çîdem heval carna heval li vir tu nivîsîne. Tu zarokê te de ya jî tu wexta tu genc bû tu keç keçiqe xweş bûyî. Tiştekî van pir tê şandî yani mirneka gence bibe tiştekî van di bîra te de heye yani pir rind e na îla. Vanek te gotinî xêr ji wana yan ek bi genci li eskerê mirinî. Ek bi genci mirî dewşê mala xwe tê birîne. Ez yanî wana bê. Erê dê dê li ser wî ji kula min gotûn. Usta Emîye digot me taw bel digot usta mala xwe. Ê bîrê te de hene? Na ez birî min dîtine ez derew nakim. Star bê me nanê nanê wa waz cina me gît tandirê mala em keda lê xist. Wa waz ci wiqas pir totin. Ê çend ro totin? Waz cî berê rate me dî ne tu çûn cî. Zatî sanê qirpîn were komple tot rate me dî. Xwedî xanê ya xalçê gêj ya Ya wextê ji gund e dûr datin yani ji gundî me herin gundekî cîran ji gundî me herin gundekî Ne datin ki rate me dî. Rate me dî ne li wê dere kê tu çi dikirin kê dixwarin vexwarin. Lev dikirin. Ha lev xwar dikirin. Gotin waz ci pir nitin vê malê zate hel nê. Mêrkê bi xêr hatin kî ji wan re rayê jî me semkinî nazir bike sifrê dînê ciyayê lê dînê cîrana tar. Çîdem heval ez erkê jî bipirsim. Em dîsa wetinî kambînî çi kolektîfka ke alikariya hev dikirin hew. Axtê ku Erê li ser ziyana li tiştê vengana bi hev re yardım dikirin. Zaniya tu çi Cilandinê nîska çî pincar bûn jin tu çûn çî qirşa. Qirşa. Li heriştinê û Heriştinê ji keçik bûka gund yan ê cîrana top dikirin tu çûn baxçe eşkî. Yani erê. Tu şiştin. Axtê ku tu çûn we lor kulam digo we Tu gotin ji her kulam ke ke çi zanî ew tu gotin. Ziman jî tu zimana kambînî ziman ki xweş bû zimanekî fera bû jî yani we gî bi zimankî deng dikir tu zimanê din jî tune bû yani işte ak ak li ser me pir girîngî ke em niha li ser dawestîne ew asîmîlasyon ke pir bi qirêj e yê niha ji bo wê jî wextê ku em nîvanê xetîmî vê dere em pir dixwazinî ki ew gotine bere em bibîzînî em wa gotina di derekê de verşêkinî em wa gotina di pêşerojê de Rojekê ku em bi zimanî xwe ku em perwerde bidin, ku em bi zimanî xwe hîn bibinî ya jî ku em bi zimanî xwe hu bikinî, em ê vana li derekê jî gişt xwe bi ci bikinî, em ê na li benda wenî jî. Niha mezine me rûmete me ne, mezina me ewka me tê de ye, çûyîna me, kultura me tê de ye. Ku em bênê em îro qalê heft kala xwe dikinî, dehe kala xwe dikinî, em ê nava wan tu zanî Ama em dixwazin ku em kulturê wan jî bi xwe re heta vê rokê bînê, serê de jî ziman e. Ji bo wê jî ek bi zimanî xwe deng dikin, ek bi zimanî xwe kilama diwin, ek bi zimanî xwe tînin ziman jî em ji wan re jî dîsa silav û rêzê xwe dikişînin. Em mezina xwe jî desta paş dikin kî ew zimanekî xweş bîr nekirine, ew çêrokê xweş, ew gotine xweş, ew şînê kilama şînê ku gotînê wiqesê kûr xweş em îro hîn xwe tê de diwîninî. Em destê wan paş dikinî. Tiştekî din di bîra te de heye xerce pirs ke em giran giran Ez dibim em giran giran dawî bikine programa xwe bi rastî temaşevanên me jî gelek heta dawî temaşe kirin. Em ji wan re jî spas dikinî belkî me mesaja hene nexwendibin em lêborîna xwe ji wan dixwazinî. Ez dibim program ka kêf dilî wan bibe jî. Me qesik deve me lê gerî qesik tiştek hatinê bîra me me pirs kirin. Nizam tiştên me bîr kirî hene temaşevan dixwazin pirs kin hene dikarin pirs bikin. Bîra me jine bere tu çûn çiyê qirşo. Ha. Benî xe hey no her kes kî benî xe hey tu no tu çûn çiyê qirşo tu pêçan piştî qirş li xe tu non tînon porbe netînon orbe tinewin tu çûn terlo pûş rêş dikirin pûş sope pûşe rêş kirine ku pişti kirine li xe nono bînono pî pûşî non lê dixistin pa qirşono ser kinc diştin şîf dikirin pak malê pi pezê pi kerme zaten kerme xe hene. Qelaxê li derva hel çinan dana minî pîrî paca. Di qelaxê me tim hebû. Qelaxê paca hel çinan dana çerî wir jî tiji xişik kirina ê zivistanê vê xistana. Ev qelaxa jî siwax dikire. Erê, hunê yekî pirsî tu bê tu kilama tokê tu zanî ya jî tu wê kem dixwazî me stu qalê Wê miriniyê bike, mirinîka pirê xerab bû. Nizanî mehmkî xêtî bû. Ew şewtî yanî nê. Kilama wê jî hene ez min şikur em li bernameke din ew wek kilama topkê tu zanin jî em ê bînin ser bernama me. Ew Tahir Uluşeker tiştekî din nivîsandiye ez dixwazim bixwînim. Ben bu yayında tüm yaşamını tüm yaşamımı bir film şeridi gibi izliyorum. Annem rahmetlik bize hep anlatırdı. Ben de çocuklarıma anlattım. Şimdi de torunlara anlatıyorum. Ama torunlar için masal gibi geliyor. Bu yayını onlara dinleteceğim. Şoreş İreçi'nin kitaplarında annemin latıkları var. Çok güzel anlamlı bir yayın. Em jî ji te re spas dikin Tahîr Ûrişê ger ku ez şaş naxwînime xere spas ji bo wê peyama te taybet Şoreş Reşî jî em ji vir de silafa xwe dişînin wî jî pirtûkê xwe bi kurdî hene. Em giran giran bi ser dawiyê xwe genîn em geştin dawiyê bernameyê xwe. Wek din tiştekî tu bipirsî heye çî Ez dixwazim tiştekî hate bîra min got qala zarokatiyê xwe kir xaltiyê mesela wextî kurik dikirin xewê ew kila min li ser digotin nînî yani digotin lorîk. Ana tê bîrê te? Nêne bîrê min. Me tu kilam nedigotin. Me dest xwe lê xiste me digo me veng ew dikir me dikir xwe. We çi tu da wextê şîr nedida we çi tu da yani mama tune û tişt tune. Me tune û şîr hebû. Şîr şîr. Ha şîrî monyê. Me tune hetin zad dimenî semenî şîr dake dixwarin dixwarin pê nedikir. Bi rû de şîr didanî şeşmenî ji tûn werdî rizê dikelandin didanî. Şîvê bi kelandane meyrê pê danê yanî şorbî meyrê. Erê li vê derê tiştekî din heye wextê kurik dihatin dune bi heme nav dikirin bi bi yek nav dikirin me hemekan bêne edûla enoe nave pirê ji kevna ewkê jî kulturel in jî di vê derê de Tiştek nav kurmanca de heye, axtêk navî yekê hev didin me ji nuq go, işte ez Sutka Silê Hec Umer im go. Normalde paşnav em bibên soyadı, paşnav di me de tune bû, li Ewropayê jî ew heye. Niha axtêk em hev din nas dikinî, ke em ternî gundikî, em bi referansa mezina ternî, em ê heta du sê Ew ka hernî kal û bavê wî hernî kî me civak nas bike, ew jî hîn ji me re heye. Axtêk tu bên navê Sute em pêr tên Sutê. Tu bên Sultan tê hê guherindine kes Sultana nas nake. Yanî di paşnavê de soyadê de hetek were guherindine heye. Hîn bawer bikim ew berdewam kirin ez tişkî dibîm ew hevalê me Necatî Gezan îro kete 60 salî. 60 salî xwe. Ew hevala me nemir em di bîranîna xwe tîninî. Bi rastî jî ew nemir, ew hunermendik bû, ew welatparêzik bû. Em dîsa li wî rêzdariyê ez bi xwe û rêzdar dibim ji wî re. Ji malbata wî re em dibênî serxweşî û Umrekî dirêj bi kurka wî de min wê bibînî. Bi rastî jî ez gelek xemgîn bûm hîro ketû şêst salî min xwest ke ez wê jî bînim ziman. Spas. Belê te rind wanî bîra min jî em jî dibînî her çiqas na ne di nav me de be jî ew di nav me de ye. Em bînî rojbûna wî heval Necatî rojbûna te pîroz be. Em ji malbata wî re jî wek te gotî sersaxiyê dixwazin. Ew jî kedeke mezin da Pekan TV. Belkî jî em niha di saya wî de hîro programa çêdikinî gava yekemîn wana avit. Em we hevala xera jî yanê spasdar nî bi rastî ew rêyana ji me re vekirin niha saya wan de ne jî va programana çêdikinî. Ez dibêjim em giran giran programa xwe tevakinî. Em xaltî xwe jî zêde newestînî. Em pir kêfxweş bûnî. Xaltî sitê yekî tu heyî yekî hatî nav me hîro yekî va tiştana bi bi me re parva kirin em pir kêfxweş bûnî. Hêvîdar im ya pêşeroje de vekin ya bên sitkî silê qala çi kiriye çikî em meskinî. Wek dervîşî gotî navên me kurmanca îşte dibên Mehmedê filanê Mehmedê nizam çi ke gî veng bi nava sîlalê tê gotin. Me bi özellikle jî navê te Sitka Silê nivisand kî ma bizanin kî kurmancê me bi va navana heta niha belkî soyadi tune bûn bi va navana xwe didan naskirin ya jî di hev digiyandin. Ez pir pir spas dikim xaltî destê te baş dikim me tu westandî qusur ka jî hebe ef dikim. Em seyircî xwe re jî pir pir spas dikin heta dawî me temaşe kirin. İnşallah me programê ve veng dîsa naber naber çêkinî. Îsanî me va tiştê qîmet vê ra em ê bi eva parva bikinî vane bibin arşîv. Va tiştên veşartî em ê derxinî ser olê. Ez dixwazim ew strana me herî dawî rê jî hûna ser ekranê berîke heval Dervîşî xatirî xe xas çin da em wê stranek dawî bikinî heta bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de kerem ke Dervîş. Ey ji me re tu tu bêm bimînin di xêr û xweşiyê de ew hevalek ji me re rêjî kirinê alîkariyê me kirinê mala wan ava we ji destê wan re jî em bibên dest dest xweş be. Erê em spasî xwe ji wan jî bidinî kerem kine wekta gotî çû were dawî. Ev xilamek dila ji me re şandibûn ya ez dixwazim bi wê dawî bikinî. Carek du dawî bikinî. Xaltî jî xatirî xwe bixwaze. Ê de bi xatirê we be çava we paş dikim. Kê em sêr kirinî wana silav dikim. Çava paş dikim. Min got îne îne gule gule îne Gul gule wextêk miradî min te newîş Merzoy lê were ruhê min bikşîne Min got gul gule îşlegî min ji dar dîne Gul gule li ser bikeve Xoş û şîne. Gulgule goma malê şixî qase bi şevê tele devê nolê. Gula min ê biyê miya belek nakeve îçê ji kole Olê Min got zûke zûke gule gule zûke Min rok ji rokê xwedê bido gul bûke Zê bol tû zey.